Hêzên hevpeymaniya navdewletî li Sûriyê nabin hêzên ji bo parastina aştiyê. Ev axaftinên şandeyê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê ne. Duh di Kongerekî Rojnamevanî da li Wezareta Derve Amerîkî, James Jeffrey şandeyê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê ragihand, tevî ku hevpeymaniya navdewletî li dijî rêxistina Daişê ya terorîst serkeftineke berçav bi destxwe anî û hebûna Daişê ya leşkerî bi temamî ji nav bir, lê belê ev nayê wê wateyê ku şer li dijî rêxistina Daişê bi dawî hatiye. Navborî serbar kir ku ji niha pê ve şer li dijî rêxistina Daişê ya terorîst wê bi şêwene nû be, bêyî ku wan şêweyan bi daxuya kirin. Wî got ku hêzên hevpeymaniya navdewletî bi hezaran ji terorîstên Daişê girtin û pirraniya wan ji Iraqê û Sûriyê bûn û yên biyanî jî hebûn û di dema niha de kar û danûstandin ji bo vegera terorîstên Daişê yên biyanî ji bo welatê wan tê kirin, ta ku bên sizadan û terorîstên Daişê yên xwecehî yên ku destê wan di tawanan da tune ye, divê bên perwerdekirin û tevlîcivakê bibin. Ew jî li gorî gotinên Jeffrey. Derbarê biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi vekşana hêzên xwe ji Sûriyê, Jeffrey got ku ew biryar berdewam e. Wîmana 400 serbazên Amerîkî di Sûriyê de bi mercên pêşeroja Sûrî re girêdaye. Her wiha bi sînorê Bakur, bi Tirkiye re û bi Iraqê re jî girêdaye. Şandeyê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê her wiha got ku sedema mana serbazên Amerîkî di Sûriyê de ew e, gihîştina rêkeftinekê li gel Tirkiya, ku matirsiya wê li sînor û ewlehiya xwe ji hebûna çekdarên PYD heye û tekezî ser wê çendê kir ku parastin û piştevaniya Amerîka ji çekdarên Hesedê re mijareke nayê gengeşekirin. Lê belê hêzên hevpeymaniya navdewletî li Sûriyê nabin hêzên aştîparêz.